ها؟ وی گدی چو نه؟ هسپن ما هاتine dizin. چه بویه؟ گره بچوک زوو بکن هەناکە هەست پێمە دزینە هەبێک ژی نەهێشتنە Zuvayê, dizan îşe xwe baş kiriye. Wan hespek tenê jî nehîstiye ji me re. Hûn her du bi mala werin. Divê em bilez herin. Rast dibêje, divê em hespa bibînin. ev tiştekî xerîb e ne bawerim ku ev rêçên gure biçûk bin Wextê çûnê hat. kalivan binerin ev rêçên piyê gure biçûk in xweşdistan xelas kiriye kes nikare tiştekî vez pê min bike lêyeke gure biçûk xwe ji wan xelas kiribe çima ve negeriya malê ji ber ku bi dizî li pey wan diçe dixwaze bibîne bê hespan dibin ku derê divê ez li dû van rêçan herim spas ji bo te xewar Hege tu ser pişta hespekî herî, tu yê zûtir bigihêjî. Rêş li vir diqedin. Li vî alî êrî tu îşaret nînin ji hespan. Xuyaya wan diçem ra derbas kirine ku rêçê li dû xwe nehêlin. Divê em bibînin ka ew di kura derbasê alî dirêkirine. ev rêçên ha nûne xuyaye ku gure biçûk li cîkî nêze gure biçûk gure biçûk هەیە کەری te tirsand tu başî gure biçûk wan tiştek bi te kir çi bû ji we min jî tiştek fam nekir qaskedin li tişkê êrişî min kir pir bilez bû û pençeyên wî hebûn baş bû ku tu hatî û te tirsand qey gurek na ew negur bû kalê biner tiştek û êrişî te kiriye pirça wî sor hebû soran ji ser nexema min e tenê dixwazim carê din rast wîneyim Na, em li dora çem gişî geriyan. Em çûn heta sulavê jî. Lê nexêre, me tu şok nedîtin. Pir xerîb e, min jî nedît. Maqey erd qelîşî û kerî tev pê re çû. belê gure biçûk te çi dît ji min re bipêje piştî ku ez dizan reviyam ez dû wan çûm ku bibînim bê kîjan alî ve diçin qederekê di nav çem re çû ku rêçel dû xwe nehêlin lê ya rast ji çem qet derbas salê din nebûn ji bo ku yên dû xwe bixapînin gava çem derketin ji vî alî ve derketin konê wan li vî aliyê çeme yeqerî min dît heke tu bixwazî dikarim te bimin wê derê helbet ma çawa naxwazim hayde gure biçûk bibe ba û bifire nemimkûn e ku pir dûr bin hê ev çi ye şêrê çiya ev çi ye îca çi bêhneke nexweş yekarî biner pirç ev jî mîna pirça din e ê ku êriş te kiribû ev e fikreke min heye tu qet merak neke gure biçûk gava em bi hev re bin kes nikare tiştekî me bike tamam من حيان هات تشتكي وسطى نادي لا ترسى قولي بشوك ويا كوبرين داره از ناخوازم تبیشینم ev çi ye tu aynê mîna heywana xeber didî بله راسته ناوی من یاکاریه تو کی؟
Ez werşaqim. Ez ciyekî pir dûr hatim vê derê. Ji bo vê avareş. Ev av ji birînan re pir baş e. Min nexwestibû hespê te bêşînim lê ez tirsiya bûm. Piyê min bibirîne û wî ez vecini qandim. Ez pir birçî me. Tiştek tune ez bixwim. Aş tere, dî bixwe. Ha? Goştê qelan diye. Ji bo ku tu hinekî bi ser xwe werî, ew ê baş be. Ev avareş û birîna te rehet bike gelo. Ha? Erê, ev dermaneke navdar e. Birîna pir zû dikevîne. Xwezî min karî bûye hinekî bi xwe re bibira. Ha? Eyloyê mezin. ڕاستە ئاوارەش برینان ڕەحەت دکە هێزên wê yên din jî hene lê ne ku hemû hêzên wê ji mirovan re başin ev av dişewitîne jî Dişewitîne? binêre dibe ku ev avareş ji bo dinyayê bibe jarî heke mirov bidin dû vê avê û her tiştê xwe bidinê hingê wê ji qenciyê bêtir bibe xerabî û ew ê bibe sedemê gelek ziraran Nexwe baş e ku ez bi xwe re nabim. lê belê ev avareş di demeke pir nêzik te wê pir bikerî te bê Ha? Çawa? mane tu li dizê hespan digeriya ya karî Erê lebelê. lêgerîna xwe bidomîne wê hingê tu yê bibînî Ah! Werşek çû? Erê, haydi, konin dizan li kişan aliye. Nişanî min bide. Êdî em nikarin wext wan da bikin. Waye, li wirin konê wan pişta wî girîne. Hema bibêje em gihîştin. Beriya sibê ku ji vir herin didê em tiştekî bikin. Em nikarin rê çawan wan da bikin. Careke din dibe ku em qet nikaribin wan bibînin. Vaya li virin, ez ê wan hespên me bînim. Ez jî bi te re me. Lê ji bo ku tu hespan derxî derve plana te çi ye? Plan? Ez ê wan bixapînim. Belê dizanim. Lê belê divê tu jîr bî. Ji ber ku ew zilamê qet neehmeqin. Xwe bidewîne. Îşev ew ê dişkeftê de razên. Şansekî me tenê heye. Hevnelî me. Ew jî... Ha, diz! Ah, bravo! Yakarî, tu çi dikî li vir? Yakarî, ez pir bi te serbilindim kurê min. Tu ji me zûtir ciyê wan dîtiye. Biyakarî re jîrahiya roviyekî û leza xezarekê heye. û hespêkî pir baş. Gava tarî bikeve erdê em ê dest pê bikin. Heke di xew dabin, ew ê hêsantir be. Na, em ê tenê yên xwe bibin. Lê belê Wî de min. Na! Hey! Hey! Bi me hesiyan. Haydi em herin. Heke be hespê wan anî ba ew ê nikarbûna bidana dûme. Nêzik bûn hindik ma ev ê şer derkeve Bi qasî ku ji destê me vê divê em xwe ji şer dûr bikin. Fikreke minî din heye. Avrupa denemezin bu ürün. Action! Action! Action!
Yani hayatış avaraş hebu babu. Erê yakarî, sî û ji berê de ji hêdên ava reş dizanin. Lê her wiha em dizanin ku aveke talûkeye jî. Lewma em eleqeya xwe pê neynin çêtir e. Ava reş aydî şêrûz tê, ne aydî me. Hemû vegeriyan. Hespên me ji dizan stendine. Hey! Ma min negot bu eğer ser pişta hespekî be ev ê zûtir be. Ciao.